başlayalım. Kahve Berê xwişk û bira bi xêr hatin ser sere û ser çava. Îro geleke kêfa me tê wextê belengazê roja we em karin misaade ka we bikin û em jî teban hecî însanê ev xêr kirî Xwedê xêra wê qebûl bike û em gelekê sopasiya Heyva Sora Kurdistan û Ewropa dikin û xelkê xwe yê Ewropa dikin ew mistemir in berdewam in yanî ser belengaza û halê belengaza dinêrin û em jî digihîne wan dengê we em bîne tê halê wan ê rezî re. Xwedê xêra wan jî qebûl bike îro wan xêrek kiriye û em jî wekû belengazê tabi'ê meclisa me ne meclisa xwesera Xanesorê yanî me jî divê wekû belengazê weke we însanekî mesela neyekî miaweq em jî re dijîn neyekî nikarî bê meşê ne xwişkek ya dayik bike nikarî meşê. Gelo roja wisa meselen hûn bînin ev Tirkiya ya ev dijminên wî hêrişî Şingalê dikin wî zarokên me tirsînin wî dayikên me tirsînin. Wextê ke rojeke wisa me got em dengê xwe bîne dinyayê alemê me hêvî hebû hûn jî aha vî meclisê xwe bibînin û bînin ev meclis meclisê me jî ke û miletê me tî de ye û êzdiyên me ne û hîmaya me dikin û dema me dikin hevecakên me şekil vir heta mifriq vê ya ji vir heta bi sinûnê çine sinûnê me hêvî hebû bê em bîjne we. Xebata xwe bi gotî alîkareka cemaetê ku pajandine ji bo berengaza re. Me hîviyaya hecê we jî ewa wî hebê we jî daxwazekê wan bikin û jî weke gotî sopaseke wan bikin weke gotî xelkê me yê Kurdistan û Meclisa wan Xanesorê û jî memnûn bin ji wan re û memnûn weke gotî hûn sopasiya wan bikin. Serçava hatî ta Zilfê di we jî wina bizanibin her zilfekê 200 hezarî tî de ye. Dînarekî kêm bê bî jî xêr hatî serçava hatî. Xwîşkê me ya em xêr hatina wan dikin û gelek memnûn ne ji wan. Alîkariya me kirîna. Ser sera hatî. Xêra hemû qebûl bike û tawsî me li stariyê xortê êzidiya temam bike û em destxweşiyê te jê dikin birayê me û xelkê me yê Ewropa ser sera û ser çav birane ji me re yanî mesela gelekî em jî pê ser bilind in û heta dinyaya em van şehîda ji bîra nekin wextê me evî kêfa me ji dira re nayê û Rebbil Alemîn û we rebî tawsî me li çakû xorta xwe xortê êzidiya werînê hat mesela ava me tijî giriye û niha em Heyva Sora Kurdistanê li Ewropa û gelê me yê Kurdistanê li Ewropa bi rastî xêreke baş ji me re şandibûn, ji miletê me re şandibûn. Ev bi xwe bi malê dihatin jî gelek jî vegeriyane, gelek jî halê wan gelekî zeîf e û ew jî gelek muewweq di me bûn û gelek êtîm di me bûn. Ev her sîh nav me de û bavica tu zanî belengazê me zehf in. Îro me da sîh malî me teqrîben çêl pêncî nav me nivîsiye jî. Înşallah me hêvî heye yanî ji xelkê xwe yê Kurdistan yanî li berdewam bên. Lê alema mihtac e û alema belengaz e. Tu zanî xelkê me vedigerî nehên tiştekî bi xwe re bînin. Bê cil û ber tên, bê ew tên, tiştekî wan nîne. Wextê ke tu çû mala wan te lî nêrê yanî gunhê ba me gelek kêm sopaziya wî xelkê xwe yî Kurdistanê dikin û xelkê xwe yî Ewropa dikin û û xisûsen taybet ê heyva sora a Kurdistanê li Ewropa em sopaziya wan dikin gelek. Ser serê me û ser çavê me. Hûn jî gelek zehmetê dikêşin. Hûn jî me re gelekê harîkar in û hûn vê zehmetê dikêşin. Rebbil Alemîn û Tawisî Melek Sitariyê li we temama bike û xortê dê zidiya. Û em jî vê zilm û zoriyê qebûl nakin û tiştê kete ser milê me ji me bê hetanekî em dayik jî karîne mê rabine ser xwe û Tawisî Melek hevalê dilê rast bê û Rebbil Alemîn heqê me ji vî dijminî bibe û wextê herotê wiha vê zehmetê vê rezîliyê xortê dê zidya dike û me tiştek nekiriye û em belengaz in û ne me kursîka yekî jê biriye û ne me ciyekî yekî jê biriye û ne me zilm û zorî li yekî kiriye em belengaz in bes derdê me ye hema biqedî em û zarokê xwe û ehlet û miletê xwe û eşîr û miletê xwe hema em hema neyên li me û zarokên me nedin û av û hêstirin û dîmgiriyê û dîmhisn û giriyê em dibêjin dê hewa em rehet bûn em ê çîqekî bikaribin pal din tedî yekil madam nikarin serê xwe rakin û Rebbil Alemîn û Tawisî Melek stariyê xortê dê zidiya bika û min destxweşiyê li xwişk û birayê xwe xelkê Ewropa jî dikin. Ev heyva sora Kurdistan em spasiya wan jî dikin û ser serê me û ser çavê me û Rebbil Alemîn û hemû rebî. Û ev xêra ke hatiye kirin ji aliyê ê Ewropa jî ve hatiye kirin heke wesiliye vê derê. Bila hemû zanibin her xelfekî û li miletê Êzîdî tête wezandin û dengê me digiha min dima UN jî a Umam Muntehîde jî û dengê me digiha dewleta hemûa her kesekî ke karibê harîkariya van belengaza bike îro. Hemû dak û xwişkêt şehîdayne û şehîdêt axa çayê Şingalê daka li ber da çûyîn. Îro em em mewcûd in li Meclisa Şingalê ya Xanesorê de haka ev tişt bê firq û cidayî tête weziandin bi destekî bijwîn bi dilekî safî. Weka haka min dîtî ez î rûniştî navêt hemû xwendîne û bê firq û cidayî haka hatiye weziandin. Em destxweşiyê li we dikin û her aliyekî heka destê wî bigiha Meclisa Xanesorê divê xêrekê van belengaza bika. Em xêrhatina wî dikin û em destxweşiyê lî dikin û Xwedê xêra hemû qebûl bika.